انجمنا نیشتیمانیا کرد li Sûriyê girtina rojnamevan Umar Kalo ji aliyê rejîma Esed ve şermezar kir û banga serbestberdana Kalo kir. Di daxuyaniyekê de ofîsera gihandinê ya Encumena Neştîmaniya Kurd li Sûriyê got, girtina Kalo bi vî şêweyî hovane yek ji ezmûnên korastiya rejimê û amêrên wê yên ewlekarî ji bo rûbirûbûna pêşhateyên siyasî diyar dike. Bi taybet, iddiayên rejimê bi banga danûstandinan ji bo kêmkirina milmilaniyê diriya peydakirina çareseriyek siyasî ji bo krîza Sûriyê an ku bicîkirina ewlekarî û aramiyê di Sûriyê de. Ofîsera gihandinê ya NKSê di daxuyaniya xwe de girtina Kalo bi tundî şermezar dike û banga serbestberdana yekser ji bo Umar Kalo û hemû girtiyên siyasî di zindanên rejima Sûriyê de û pêçandina dûseya girtina siyasî kir û got ku dema girtina siyasî bi ser de çûye ji bo piştevaniya hewlên navdewletî ji bo bicîkirina ewlekarî û aramiyê di Sûriyê de. Bêriya dubare avakirina Sûriyê weke dewleteke federalî bi sîstemeke dîmokratî ku mafê hemû pêkhateyan yên netewî û niştîmanî û di nav de gelê Kurd parastî bin li gorî belgename û peymanên navdewletî. Rojnamevan Umar Kalo bixwe xelkê devera Kûbanê ya Rojavayê Kurdistanê ye û roja 25 Taba Xaborî dema dixwest biçe Helebê li gel xêzana xwe ji bo nûkirina pasporta xwe ji aliyê rêbenda rejimê ya nêzîkî Minbic hate girtin û li gorî agahiyan ku Kalo ji bo şaxê Filistîn yê ewlekarî li Şamê hatiye veguhestin û ta niha çarenivîsa wî nehatiye naskirin.